Duhê şandek ji Encûmena Xwecihî ya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Kobanê bi şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey û şanda li gel re civiya. Her du aliyan rewşa Kurdistana Sûriyê û nerîna Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê bi hûrgulî gengeşe kirin. Di vê derbarê de Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serkirdayetiya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê û berpirsê Rêveberiyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku James Jeffrey şandeyê taybet yê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê di civînê de tekeziyê li ser çareseriya siyasî li Sûriyê kiriye di hevdemî ku tekeziyê li ser berdewambûna peywendiyan di navbera her du aliyan de kir. Mihemed Îsmaîl serbar kir ku wan ji şanda Amerîkî re nerîna Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê di derbarî çareseriya Sûriyê bi giştî û devera Kurdî bi taybetî pêşkêş kir. Di hevdemî ku Jeffrey jî nerîna welatê xwe ji şanda ENKS'ê re di derbarî rewşa Sûriyê pêşkêş kir. Serbarî giringiya rola Encûmena Nîştîmaniya Kurdî li Sûriyê di çarçoveya çareseriya siyasî û rêveberî de li Sûriyê bi giştî û Kurdistana Sûriyê bi taybetî. Duh roja Şemiyê şandek ji Encûmena Xwecihî ya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Kobanê li ser vexwendineke fermî ji aliyê şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê James Jeffrey li bajarê Xazî Eyntabê li Tirkiyê li gel James Jeffrey û şanda li gel civiyan. Şanda ENKS'ê ji her yek ji Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serkirdayetiya Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê, berpirsê rêvebir yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Li gel Elî Brahîm, Serokê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Nîştîmaniya Kurdî ya Kobanê li Tirkiye û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, li gel Elî Temê, Berdevkê Fermî yê Şepêla Pêşeroja Kurd li Kobanê û Henan Ebas, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê li gel kesayetiya serbixwe di Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê de Doktor Kanîwer Resûl pêk dihat.